Niha jî hunermendê muzîkjenê Rojavayê Kurdistanê Îbrahîm Kêvo straneke nû li ser hunermendê koçkirî Seîd Gabarî pêşkêş kir. Dilsozê Kurdistanê Seîdê Gabarî ye. Deng û fîxana da bilbile dilşadî ye. Deng û fîxana da bilbile dilşadî ye. Digel tîrê ji hêja. Digel tîrê ji hêja. Stran wekû rêzgirtin ji ked û xebata hunermendê koçkirî Seîd Gabarî re hatiye çêkirin ku peyvên stranê ji helbestên Ezîz Xemcivîn hatiye girtin û berhevkirina awazan Îbrahîm Kêvo bi xwe çêkiriye herwiha karê derhîneriya vê klîpê wekû li ser ekranê diyar e Zekeriya Efrîn berhev kiriye. Geriye li zozana, firiye li ezmana. Navdarê.